Dem vegera welate felemez ulu. Di çarçoveya dîrokî civakî û siyasiya Kurdistanê de koçberiya ciwanên Kurd ber bi welatên Ewropayê ve yek ji encamên herî giran ên polîtikayên dewletên dagirker. Ev koçberî bi taybetî li Bakurê Kurdistanê bi rêbazên sîstematîk ên dewleta Tirk tê birêvebirin û bi şêweyeke plankirî tê teşwîqkirin. Ji êrîş, qirkirin, talan, feqîrkirin, girtin û înkara îradeyê bigire heta avakirina şebekeyên taybet ên ku ciwanan ji welatê wan dûr dixin, ev hemû beşek ji polîtikayeke qirêjin ku armanca wê valakirina xaka Kurdistanê ji ciwanên wê yên welatparêz e. Ji aliyê sosyolojîk ve koçberiya ciwanên Kurd encama polîtikayeke bizanebûne ku armanca wê têkbirina têkiliya Kurdan bi xaka xwe, çanda xwe û nasnameya xwe re. Li Bakurê Kurdistanê dewleta Tirk bi rêya feqîrkirin, bêkarî, zordestî û înkara mafên bingehîn ciwanan ber bi bihêvîtiyê. Dewleta Tirk bi rêya feqîrkirin, bêkarî, zordestî û înkara mafên bingehîn ciwanan ber bi bêhêvîtiyê ve dibe. Ev rewş bi taybetî li herêmên weke Serhed, Botan, Mêrdîn û Amedê ku bi welatparêziya xwe tên nasîn, bawayeke zêdetir xwe dide der. Şebekeyên ku bi destê dewletê hatine avakirin, ciwanan bi awayên cuda teşwîqê koçberiyê dikin. Ev yek li gorî teoriyên sosyolojîk ên weke kapîtalîzma çewisantinê ya Pierre Bourdieu dikare weke amûrek ji bo têkbirina kapîtala civakî û çamdiya Kurdan were dîtin. Ciwanên ku ji welatê xwe tên dûrxistin ji çavkaniyên xwe yên civakî, çamdî û dîrokî qut dibin ku ev jî rê li ber asîmlasyonê ve dike. Li Rojava Başûr û Rojhilatê Kurdistanê jî rewş necuda ye. Li Başûr, bêkarî û xizanî ciwanan neçarî koçberiyê dike. Bi taybetî li herêmên weke Şingalê ku şebekeyên taybet li ser civaka êzîdî kar dikin, da ku ciwanan ji welat dûr bixin. Li Rojava komên bi piştgiriya dewleta Tirk û PDK ciwanan ji nirxên wan ên neteweyî ji şoreşê dûr dixin û berê wan didin derbeyî welat. Li Rojhilat jî zextên dewleta Îranê girtin û qirkirin ciwanan neçarî revê dike. Ev hemû weke beşek ji polîtikayeke hevpar a dewletên dagirker armanc dikin ku xaka Kurdistanê bê ciwan bihêlin û bi vî awayî hêza civakî û siyasiya Kurdan têk bibin. Yek ji rêbazên herî qirêj ên dewleta Tirk li Bakurê Kurdistanê bi rêya çeteyên ku dibin navê polîs, esker û memûran de li herêmê tên bicihkirin, belavkirina tiryakê, fihûşê, dizî û talanê ye. Ev polîtika bawayeke sîstematîk ciwanan ber bi jiyaneke bêexlaqî û bêhêvî ve dibe ku encamê wê têkçûna ruhî û civakiya ciwanan e. Ev yek li gorî têgîna şîddeta sembolîk a Bêrdûr dikare weke rêbazek ji bo kontrolkirina civakê were dîtin. Dewlet bi vê rêyê ciwanan ji têkoşîna neteweyî dûr dixe û wan di navtora xwe ya qirêj de difetisîne. Armanca vê polîtikayê têkbirina hêza civakiya ciwanên Kurd e ku weke hêza herî dînamîk a civakê tên dîtin. Ev polîtika bi taybetî li herêmên welatparêz û xwedî li nirxên xwe yên neteweyî derdikevin, bi awayeke zêdetir tê meşandin, da ku hêza berxwedanê ya van herêman bê şikandin. Di hevdîtina dawî ya bişandeya İmraliyê re di 28 Tebaxê de Rêber Abdullah Öcalan bi awayeke eşkere ciwanên koçî Ewropayê bûne teşwîqê vegera welat kir. Gotinên wî yên ez İmraliyê tercih bikim, li dîsa jî naçim Ewropayê nîşan didin ku ew giringiya têkiliya bi xaka welat re weke bingeha têkoşîna neteweyî dibîne. Rêber Abdullah Öcalan destnîşan kir ku koçberî encama polîtikayeke bizanebûne û divê ciwan li welatê xwe jiyana xwe ava bikin. Ev bank ji aliyê sosyolojîk ve dikare weke hewldanek ji bo parastina nirxên çandî û civakî yên Kurdan were nirxandin. Rêber Abdullah Öcalan bi vê yekê ciwanan teşwîq dike ku li hemberî polîtikayên asîmlasyonê û dûrxistinê berxwedanê nîşan bidin û vegera welat têkiliya xwe bi xak, çand û nasnameya xwe re xurt bikin. Rêber Abdullah Öcalan her wiha bang li Kurdên li Ewropayê dike ku ziman, çand û komînên xwe ava bikin. Ev xal giringiya avakirina civakeke birêxistin û xwedî nasname li diasporayê nîşan dide. Li gorî Rêber Abdullah Öcalan heke vegera welat nemimkûn be jî divê Kurd li derveyî welat jî nirxên xwe biparêzin û birêxistin bibin. Ev nêzîkatî li gorî teoriyê modern ên diasporayê dikare weke rêbazek ji bo parastina nasnameya kolektif were dîtin. Di encam de em dikarin bêjin koçberiya ciwanên Kurd encama polîtikayên sîstematîk ên dewletên dagirker ku armanca wan têkbirina têkiliya Kurdan bi xaka xwe re ye. Ev polîtikaya
بریا فقیر کرن زوردستی شبکین قریج و تکبرن اخلاقی تمشاندن. بانگاری بر عبدالله اوجلان آج بو وگر ولات وکه برسوک لهمبری وی پولیتیقای جوانان تشویق دکه کو تکلیه خواه بخاک چاند و نصنامه خواه خورد بکن. جالیه سوسیولوژیک و اویک وکه هولدانک جبو پارستنا نرخین جواکی و چاندیه کردان تدیتن. جبو تکبرنا وان پولیتیقاین قریش دوی جوانین کرد ولات و دیاسپورای برای خستن ببن. چاندا خواه بپاریزن و لدیج اسیملاسیونی تبگوشن. بانگاری بر عبدالله اوجلان دوی واتهی ده نه تنی بانگک جبو وگره فیزیکیه ده همان دمی ده بانگک جبو وگره هشمندی و تکوشینا نتوییه.